Fermandarê Şengalê Pîr Çeko, ku di 27 Adareya sala 2023-yan da di Encema Êrişî Dewleta Tirk şahid bûn, duhê bi merasîmekê perde ji ser peykerê Pîr Çeko hate rakirin. Di 27 Adara sala 2023-yan da tevi fermandarê Şengalê Pîr Çeko, li ser rêya gundê Behreva, ji alyê şervanên tirk da fermandarên Şengalê Pîr Çeko û Agir Cefrî hatin kwiştin. Duhê li navenda Xanesorê bi merasîmeke perde ji ser peykerê Pîr Çeko hate rakirin. Bi deha nûnerên sazî û rêxistinên Şengalê, gelê Ereb, partî û aliyên siyasî yê Şengalê, tevî gelê herêmê tev li merasîmê bûn. Merasîm dest pê kir degeyek rêzgirtina ji bo şehîdan. Piştre ji aliyê malbata Pîr Çeko vê perde ji ser peykerê hate rakirin. Di merasîmê de bavê Pîr Çeko Elî Bedel axifî. Û sersaxî ji teviya gelê Êzidî rexwest û wisa jî di xeberdana xwe de diyar kir ku Pîr Çeko ne ji bo malbata xwe ji bo tevaya civaka Êzidî ketiye. Piştî çenda xaftinan xêra şehîd Pîr Çeko hate belavkirin û merasîm hate ser teviya xwe. Jina Fransî ya ku keça Êzidî kiribû kole bi sûcê jenosîdê tê darizandin. Keçeke bi navê Sonya, kîjan welatiya Fransî ye û ku dema li Sûriyê dijmintî keçeke Êzidî kiribû kole, li Fransiyayê bi sûcdariya mirovayê û jenosîdê hat girtin. Sonya, ku hevjîna endemekî Barê yê Daişê ye, ji Sûriyê vegeriya Fransiyayê. Di 14 Adarê de li Fransiyayê bi sûcên li dijî mirovayê û qirkirinê hat girtin. Tê gumankirin ku Jina Fransî keçeke Êzidî kiriye kole. Cimeya Quba Şêxalê Şemsa ya li navbera gundê Behreva û Barê ya Xanesorê dikeve, bi beşdariya Êzidiyên ji kampên başûr hatibûn yê li Şengalê bi awayekî hate pîrozkirin. Cimeya Quba Şêxalê Şemsa ya li navbera gundê Behreva û Barê ya Xanesorê dikeve, bi beşdariya Êzidiyên ji kampên başûr hatibûn li Şengalê û bi awayekî hate pîrozkirin. Di baweriya Êzidiyan de her tiştek xwedewandê xwe heye. Di baweriya Êzidiyan de Şêxalê Şemsa xwedewandê xwewnan e. Dema kesek xewnek bivîne û lê giran be ji bo dilê wî merivî ew karê here ber Quba Şêxalê Şemsa û li wir xewna xwe gilîke. Civaka Êzidî ji bo karibe vê çenda kevnar biparêze giringiyek mezin dide cê xwe yê pîroz ra. Çimkî parastina wan cê pîroz weke parastina çanda Êzidiyan e. Piştî fermana sala 2014 heta nihan, cara yekemîn Cimeya Quba Şêxalê Şemsa bi awayekê mezin tê pîroz kirin. Quba Şêxalê Şemsa dikeve navbera gundê Barê û Behreva ya Xanesorê. Di 25 Nîsanê turnîreke girîngî ya boksê profesyonal li Kazanê hat li derxistin. Bi derê wezîr şivanê Êzidî Ruslan Selimyan di boksiorê Tanzanyayê re şer da ji bo sernavê şampiyonî. Ew pevçûn di tûra heftemîn de hate serdewiyê dema ku Ruslan dijberê xwe tek bir û bû şampiyon. Xortê Êzidî berçav nîşan da û îzbat kir ku bi ked û xebat meriv dikarin encemên bilind de dest bixin.